Xwişk û birayên hêja dema we xweş be. Gelê Qamişlo, hemû welatparêzên hêja li Qamişlo, malbata Gulo, malbata şehîd û şoreşgera gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bere serê we sax. Rastî peyama em jî nûçeya Kuştina rehmetiyê Yusufê Gulo yanî ez xwe yanî wekî kes ez xemgîn kirim. Ji ber ku malbatekî yanî xwedî dîrokekî di tevgera PKK'ê de xwedî dîrok e. Ji malbatên li ser asta ne tenê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê belkî zêdetirîn malbat ku zarokê wê di nava PKK'ê de şehîd ketine yan tevlî PKK'ê bûne malbata Gulohî. Bûyerekî gelekî xemgîn e û gelekî mirov pê diêşe. Meriv pê diêşe ser di asta. Meriv pê diêşe ku meriv nizane yanî ên derbe ji kur tê. Ev kujer kî ne? Ev kujerê ku van van karê han dikin kî ne? Ez nikarim serî 100% daxuyaniyê PKK'ê ez bawer bikim. Ji ber çi yanî dema ez vê dibêjim ne ku ez dibêjim dewleta Tirk berî ye yanî nabêjim dewleta dewleta Tirk ji ji dema Osmaniya û ji destpêka Cumhuriyeta Tirk de heta roja îro komkujiya li hemberî gelê Kurd ke pêk tînî yenî. Lê ez vê jî me berê gotî û ez dubare jî dikim. Li Rojavayê Kurdistanê cîtema PKK jî heye. Çawa dewleta Tirk tiştekî wekî cîtemê çêkir di nava Rojavayê Kurdistanê de cîtema PKK jî heye. Ew jî gelek kiryarên qirêj, kuştin, revandin kirine. Ez nikarim dewleta Tirk tawanbar bikim wekî ku Ragihandina PKK'ê dewleta Tirk tawanbar dike. Lê nayê wê wateyê ku ez dewleta Tirk ez diparêzim. Ez dubare dikim dewleta Tirk jî di bin gumana de ye. Di gel dewleta Tirk PKK jî di bin gumana de ye. Çima PKK di bin gumana de ye ku ev bûyera hanê guman li ser PKK'ê jî heye. Ev qerebalixa hanê û ev daxuyanî û û ku tawanbariyê bavêjin li ser tirka û nizanim firokê tirka bê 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 şofêr bê pîlot êrîş birine ser Yusufê Gulo wî û neviyê wî şehîd xistine. Ev bûyer yanî bi rastî ev daxuyaniyên PKK'ê nayên nayên bawerkirin. Ji ber ku rêxistinekî ez dizanim û PKK jî dizane. Dozdar Hemo kuştiye û di bin navê ku wela firokên cengê ne firokên cengê firokên ê bê şofêrê tirka hatin wî armanc girtine. Ez jî nas dikim û pkk jî nas dikim û gelek kesên ku di nava PKK'ê de ne niha nas dikin ku Dozdar Hemo hat kuştin û pkk vê vê vî sînaryoyê hanê de qola firokê tirka lê xistî û ew pkk ya ku bi hezara endam endamê xwe yê payebilind heta niha bûyera kuştina Masûm Qorqemaz Egîd vekirî ku fîşek ji dawî dilê ketiye. Bi seda kadroyên xwe yê li pêş tesfiye kirî, bi seda, bi hezara endama di şervanên di nava ku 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 dev ji malê xwe, dê û bavê xwe berdan û çûn tevlî PKK'ê bûn, li hemberî dewleta Tirk şer bikin, bi fîşeka dewleta Tirk, bi agirê dewleta Tirk nehatin kuştin, bi ê PKK'ê hatin kuştin. Ev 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 rûpel ev dîrok li cem PKK'ê heye. PKK ku wekî rêxistinekî wilo ye ku şervanê xwe yê birîndar kuştiye. Ev bûyera hanê bûyera Yusufê Gulo pir dişebihe bûyera Îsa. Îsa Heso. Îsa Heso jî. Bi mayînekî, bi loxmekî dibin evê ku wilo tên lesqandin, di binê ereba wî de, di binê seyara wî de teqiya û heta roja îro pkk eşkere nekiriye ka ew lêpirsîna derbarê kuştina Îsa Heso gîhaşt çi qûnaxê, kî tawanbar e, kî ev tişt eşkere nebû. Çû Îsa ji kîsê xwe çû. Zarokê wî jî nas dikirin. Zarokê wî yanî bi guman bû ku bavê wan ji destê PKK'ê hatî bi destê PKK'ê hatî kuştin. Heta hinek zarokê wî dindirê asayîşê dibûn dibin dextê de feqîra devê xwe girtin. Devê xwe girtin û yanî mesele wilo qediya. Lê Îsa Îsa Heso bi destê PKK'ê hat kuştin û Bahoz jî vê mesela hanê dizane û Ciwan Brahîm jî vê mesela hanê jî dizane. Ciwan Brahîm ku çarenûsa wî heta niha ne diyar li kî derê ye. Ciwan Brahîm û min gelek cara li ser Twitter, li ser Facebook bang kiriye ku pkk çarenûsa Ciwan Brahîm serokê berê yê Asayîşa Rojavayê Kurdistanê eşkere bike û pkk eşkere nake. Koz yanî rewşekî bi vî rengî yê hanê ku rêxistinekî çarenûsa endamekî xwe ku berê serokê asayîşê bû li Rojavayê Kurdistanê û General Ciwan Brahîm û û medya pkk ku hûn wî nas dikin yanî medyekî çawa yê niha pkk çarenûsa Ciwan Brahîm nas nake û Ciwan Brahîm keşf kiribû gîhaştibû wê encamê ku Îsa Heso bi destê pkk îstixbaratê pkk hatiye kuştin. Û heta hinek hinek hesab jî ji wan xwest. Û bi çi heqî hûn vî zilamê bavê şehîdekî û kesekî welatparêz û di rêveberiya PYD'ê de ka viya çi kiriye, vî camê re yan çi kiriye heya hûn wî bikujin? Çi kirî yanî çi anî serê pkk, rexne li pkk kiriye, projeyê wî hene, wê qut bibe ji pkk, wê PYD perçe bike, wê çi bike. Îsa Heso welatparêz ehlê Qamişlo wî nas dikin, Apo Çîte wî nas dikin, Îsa jî bi destê pkk hat kuştin. Ne tenê Îsa, heta gumana Hisên Çawîş. Bûyera Hisên Çawîş jî bi gumanê yanî ku wela di qezayekî trafîkê de hat kuştin. Kesên ku çûn hazir bûn di li ser wê bûyera trafîkê de Hisên Çawîş û kesê ku kesekî wilo bi melamihê Hisên Çawîş û bi wesifdana wî nedîtin. Nedîtin. Ne te bûyera bureya bûyera xebatê Dêrikê ê ku li pêş pêşiya mala Ebdelayê Bedro hat kuştin. Fîşek ji kêlekê ji lê ketibû û ê ku qaşo bûyî re hatibûn wî di cihê bûyerê de hiştin û refiyan. Malbata Bedro wî îsaf kir. Yekî ku wî bikuje, yekî ku bixwaze wî bikuje, malbatekî ku bixwaze wî rabûyî îsaf bike misteşfê. Apoçî çûn misteşfê zarokê Ebdelayê Bedro jî kuştin û kî zane belkî Belkî xebat di misteşfê jî de hatibû kuştin. Belkî wî jo bijî. Ji ber ku misteşfê îqtîham kir. Yanî niha tu êrîşî nexweşxanê bike û tu sivîla bikuje ev xwe cînayetekî şer e, tawanekî şer e, cerîmet herb. Êrîşî deverekî sivîl bike û sê kesa dindirê misteşfê de tu bikuje, dindirê xestexanê tu bikuje û tu derkevî. Rêxistinekî bi vî rengî, rêxistinekî vî ka rêxistinekî vî bi vê bi di vê rewşê de di vê halê de ez ê çawa karibim wî ji kuştina Miş'el Temo bişom. Ez dibêjim na pkk dûrî vê vê bûyera hanê û û wek ereba gotî haşa we kella em em Miş'el rêxistinekî ku hevalê xwe û kesê xwe kuştî. Ji xwe li Ji xwe re li foto binerin û fotoyê ku ez di vê vîdeoyê jî de zê ji ji malpera Hewarê a a pkk yanî hingî wilo heşeyê hazira yanî ehmeqin fotoyê wilo derxistine ku eşkere dike ev seyara hanê ev erebeya hanê ne ji aliyê fuze ji jor dihatî lêdan. Wextê ku ji jor de hatibû lê arin ji xwe re sûretê seyara a Qasim Suleymanî binerin û a Yûsifê Gulo binerin bê rewşa her du seyara bidin ber hevdu, her du fotoyan bidin ber hevdu hûn ê nas bikin gelo foto yanî Seyara Yûsifê Gulo ji jor de hatî lêxistin ya bombak ji binê wê de wê hatî dayîn. Pê ve girêdayî ev seyare ne dûrî cihê cihekî asayîşê li li wê taxê. Ne dûrî wê ye. Baş e ev firoka hanê ji bo çi cihê asayîşê nabîne, ji bo çi ew ê vê seyara hanê bibîne. Ji wê zê yanî ji wê wêdetir Aldar di Qamişlo diçûtê, Ebdurehman Çadircî, Sebrî Ok, berpirsên PKK'ê wekî din ev firokê han çima wan nabîne, çima wê Yûsifê Gulo bibîne. Eger em qebûl bikin ku ev firoka ev ev erebeya hanê ev bûyera hanê firokekî firokekî tirka wilo kiriye. Niha sibe sibe PKK jî dikare firokê xwe çêbike. Ne pir ne pir zehmet e yanî ev teknîka hanê teknîka firokên ku tu mesela fuzekî yan tu bombakî ya jî tiştekî biteyî serê û tu wê bin guhê deverekî bixîn û xelas teqiya çû. Ev tişt heye yanî Îranî dikarin PKK perwerde bikin ji ber ku niha Hizbullah vê mesela hanê dizane Îran dikare alîkariya PKK bike di vê mesela hanê de. Firokê PKK jî çê bibin ew jî biçe van êrîşê han li dar bixwe û bêje wela dewleta Tirk vê mesela hanê kiriye. Ev jî heye. Dewleta Tirkiyê ku niha di nava dewlet yanî di qonaxekî gelekî pêş de ye di çêkirin û hilbirîn û firokên bi vî rengî. Ew jî û Îsraîl jî û Amerîka teknîkekî wilo di destê wê de ye wê çawa kar yanî yanî ma qey nabînim ana çi ye dibêjin satelaytê Tirka jî heye di sê satelaytê Tirka hane ku hemû herêmê ew dikin. Heta niha heta niha satelaytê netewên satelaytê Amerîkî jî heye Ewropî heye dibînin heta niha Ne Amerîkî ne Hevpeymaniya li dijî terorê tu daxuyanî dernexistin li ser vê bîyora hanê û Tirka tawanbar nekirin. Tirk jî xwe di yanî di di medya xwe de behsa vê bûyerê nekirî. Tirk wextê ku bûyerên tişna dikin dibêje sivîl bi jî dibêje yanî Tirka xwasa fedî nakin. Karin Tirk karibê ji wela ev malbata hanê li nav wê de bi deha Endamên PKK'ê hene. Tirk dikar vê bêjî yanî bi bahaneyekî bêjî sivîl in û ne sivîl in. Endamên PKK'ê ne û ji yanî bahaneyên Tirka hicetê Tirka jî hene. Êlê ne Amerîkî ne Ewropî kesek şermezarkirin derbarê vê bûyera Xanê de nekirî. Wekî pkk ku berê meselê da Tirka û di medya xwe de ja foto derdixî welbewt û mirin ji Erdogan re û nizanim çi û şehîd namirin ji van çîrokê hanê. Yanî ez nizanim ez çi bêjim. Yanî bi rastî ev qerebalxa zêde dihêle ku guman tîne ser PKK bêtir ku ku PKK xwe xwe dûrî meselê dike. Jê wê de tir malbata guro ev înformasyonên hindirîn in yanî înformasyonên ku gihaştî min. Malbata Gulo di vê dema dawî de hinek lêpirsîn bi wan re dihat kirin. Heta yanî rewşa wan sar bû. Di navbera wan û rêxistinê sar bû. Hinek tawanbarî hinek endamên vê malbatê bi tuhmeta gendelî PKK qaşo lêpirsîn vekiribû bi wan re. Lêpirsîn heta bi Yusufê Gulo bi xwe re PKK pê re lêpirsîn kiribû derbarê vê bûyera hanê. Bûyera ku wela gendelî heye û nizanim çi û Yek ji endamê malê pera dizî û ez navê wî nabêjim pkk vê mesela hanê zane û ehlê Qamişlo û malbata Gulo bi xwe nas dikin. Ez bi rastî gumanê min diçi bi ser pkk. Ti belgeyên wilo berbiçav li cem min tune. Lê ev guman dişebihe finasê pkk. Dişebihê Tirka jî. Mere nikare pkk Tirk Wan serê 100% ji vê mesela hanê bişo, mere nikare pkk jî serê 100% ji vê bûyera hanê bişo. Pkk jî nayê li lijneyên serbixwe, kesên serbixwe we derbasî meselê bibin û tehqîq bikin û lêpirsîn bikin û malbata Gulo jî eger şek û gumanên wan li ser pkk heyî kî ji wan diwêre derkeve biaxive. Kesekî wilo gelek kes ji malbata Gulo tevlî PKK bûne, gelek kes dev ji PKK jî berdane. Kî ji wan were di hemberî PKK de bisekine û bêje guman bi ser rêxistina PKK de û ser cîtema PKK ku distê wê di vê bûyera hanê de heye. Dev ji her tiştî berdin ji xwe re. Foto tenê fotoyê seyarê binerin hûn ê nas bikin ka gelo çîroka pkk û bihaneya pkk rast yan ne rast. Ku ev rêxistina hanê rêxistinekî wilo tarî û bi guman û bi seda bi hezara bûyerên tarî di hundirê wê de heta roja îro bûyerên tarî di hundirê rêxistina pkk de heye ez ê çawa karibim serî sedî sed hema çi pkk bêje ez ê bawer bikim. Çi Hoşeng Osê jî bêje me re bawer neke. Lê ê me belge destê min tine lê gelek guman hene, gelek pirs hene û gelek bûyerên dişebihin vê bûyera hanê. A ku ez jê bawer im serê 80% Îsa Heso pkk kuştiye. Îsa Heso ev ev înformasyon in ne ne tehlîl in yanî înformasyon in û Ciwan Brahîm hayî wî ji vê mesela hanê dizanîbû. Hayî wî jê hebû û ji wan got û ji Bahoz jî got û problem di navbera Bahoz û ev Ciwan Brahîm jî de hebû. Bahoz Erdal ku niha wilo bi wî gelekî xweş e. Yanî bibîne welatparêzê Kurd werin kuştin. Aldar jî wilo hemû ev kesên li Qamişlo. Yek ji wan jî newêre biaxive bêje yanî rêxistina pkk gîhaşt û yanî ana sibe sibe. Mana dîrok heye. Sibek eşkere bibe ku pkk li dû kuştina Yûsifê Gulo, Îsa, serê 100% eşkere bibe ku li dû kuştina Îsa Heso jî bû. Ka yanî yanî mewqifê mewqifê yan jî helwesta Aldar û van kesê din wê gişt çi be? Demekî sibe bavê Aldar jî bikujin, mervê Aldar jî bikujin, birayê wî jî bikujin, ev pêr ferq nake. Ew ê biqurtîne. Wilo Şahîn Çîlo jî navê wî çi yê Bahoz Erdal û teva tevayî. Yan sibe Xwedê neke pkk tiştekî li hemberî Murşid Murşid Yûsif birê Zaxo tiştekî li hemberî wî bike. Ka ê Zaxo helwesta wê çi be? Ê Zaxo çi ji pkk bixwaze? Yanî ev rewşa ku Îsa Heso ketî, rehmetiyê Îsa, şehîd Îsa, li pêşberî hemû hemû kesê welatparêz li Rojavayê Kurdistanê. Pkk bi van çavsoriyê hanê, bi van kuştinê hanê, yanî kuştina Îsa û ê wek wî dixwest çav û pişta gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bişkîne. Ez hêvî dikim ji Xwedê, ez hêvî dikim ji Xwedê ku pkk li ne li dû kuştina Yûsifê Guro. Ez hêvî dikim, ez reca dikim ji Xwedê ku pkk jê bêrî be, dewleta Tirk be. Xweziya ji mala Xwedê li serî 1000% isbat bibe ku dewleta Tirk û ne pkk be. Ji ber ku ku pkk be, Mişkile ne di di van her sê kesê ku jiyana xwe ji dest dan û şehîd ketin di vê bûyera hanê de. Mişkile ku ji di wan hemû kesê ku li wê derê li pêş çavê wan û li ber wan û li ber guhê wan û li ber pozê wan û li ber çavê wan ev bûyer pêk hat û yek ji wan gotinek gotinek jî ji wan derneket. A yanî tirs ew e. Ez dîsa hêvî dikim ku ne pkk be, dewleta Tirk be. Ez hêvî dikim ku ev gumanê ku li ser pkk heye, ev mij û morana li ser pkk hebe ne rast bû ne di cih de be. Bere dewleta Tirk be, bere ne pkk. Ez hêvî dikim, ez reca dikim ku ku bi vî rengê hanê be. Lê ge eger hat û isbat bû ku na ev guman di cih de ne û pkk li dû kuştina Yûsifê Guloyî çawa ku li dû kuştina Dozdar Hemo û li dû kuştina Xebat Dêrik û li dû kuştina Hisên Şawîş û çawa ku li dû kuştina Dozdar Hemo û gelek kesa pkk li dû wê bû. Yanî eger li dû bûyera Yûsifê Gulo bijî dîmekî yanî hew hew ji wilo xirabtir heyî ha. Hew ji wilo ji rewşekî wilo pîstir, xerabtir ku gelê Kurd tê de dijî hew ji wilo ji wilo pîstir ka çi heyî? Hîna xelk ji hinek kes hene bi tên xapandin û dibêjin alternatîf çi ye û meqûl pkk tiştekî wilo bike, meqûl pkk wilo bike. Meqûl e. Meqûl e û. Pkk li kampê Libnanê, li Lolanê, li Zapê, li li Şamê tiştên kirin ku eger werin nivîsandin bi tona pil nebesin. Ku werin nivîsandin, werin erşîvkirin, werin dokumentkirin. Dîsa bere serê gelê Kurd sax be, serê malbata Gulo sax be û em çawa bikin yanî em bêjin qedera Xwedê ne qedera Xwedê em çi bêjin em berê xwe bidin kî? Ev rexneyê ku ez piçek dikim jî ez van tiştê ku ez dibêjim jî î jî wilo gelek kes wilo çavnebarî nêzîk dibin wilo yan jî bi reşkirin nêzîk dibin ku Wala Hoşeng Osê pkk reş dike. Ew çi pkk reş dike? Ma pkk bi ava heft behr û heft çema spî dibe? Ma spî dibe? Ma la çûye. Heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin dema we xweş be.